Selam aleykum xwişk û birayên ezîz, ez dixwazim îro behsa şîkayetekê, semptomekê bikim lewra ev nexweşî nayê qebûlkirin, nîşaneya nexweşiyekê ye. Ev dîspepsî ye, hinek cî jê re dibêje gurcomîtî, hinek jê dibêje berşoşîbûn yanî meret baş nemeheyîne. Em behsa wê bikin. Mirov bi kurtasî dikare bibêje nerehetiya ser dil me'dê ye, şewata li hêla jêr di navbera her du parçeyan de hêla jêr ew şewata li wir e. Li gor kesan diguhere lê gelemperî êş, şewat, tijebûna ser me'de, me'de lihevketin, zû têrbûn, bême'dbûn vana vî avî xwe nîşan dide. Eger ava tirş li ser dilê mirov keve, li ser me'dê mirov keve û bê boriya xwarinê Yan jî heta devê mere were êdî ev ne dîspepsî ye, ev reflû ye. Divê ev jî neyê jibîrkirin me got dîspepsî ne navê nexweşiyê navê semptomekê şikayetekê ye. Lewra ev şikayet bi gelek nexweşiyan re xuya dibe. Di nava civakê de jî pir xuya dibe. Ji çar însanan yek vê problemê vê pirsgirêkê dikişîne. Ên diherin gastroenterolojî jî ji du însanan yek bi vê şikayetê diherin. Du sedemên bingehîn ê dîspepsiyê heye, yek organîk e a din ê fonksiyonel e. Organîk çi ye? Em behsa wê bike eger mirov endoskopî bike û mirov bibîne di wir de pirsgirêkek heye, problemek heye, wê çaye ev organîk e. Na, me endoskopî kir û mirov tiştek nedîtê, navê jî fonksiyonel e. Gelo ên şikayetî wê werê hebe, tehlîl yanî endoskopî lazim e yan ne lazim e? Tiştê belkî herî girîng ev e. Di vir de jî emr muhîm e. Emrê mirov çiqas pêş de be rîsk zêde dibe, wê çaxê endoskopî lazim dibe. Li gor cî hinek 60 sal dibêje, hinek 50 sal dibêje. Li belkî li herêma me ser çel, 45, 50 salê re şikayetî were hebe, endoskopî bibe baş e. Mirov li ser kê bêhtir bisekine, rîska kê zêde ye? Mirov çi bi mirov re hebe mere zû lazim here cem doktor, mere behsa wê jî bike. Eger şikayet di şeş mehên dawiyê de dest pê kiribe, temenê mere, emrê mere ser çel 45 re be, însan mirov kîlo dabe, zeîf bûbe, verşiya berdewamî bi mirov re hebe, kêmxwînî yanî anemî bi mirov re hebe, destmêjî de xwîn hebe, mirov xwîn dîtibe, tagirtin, daqurtandinê de tehde û êş hebe, di malbatê de penceşêrê mîna me'deyê mîde hebe, Eger vana mirov re hebe lazim e mirov xemsariyaneke zûka xwe rê bijîşkekî bide. Eger van tiştana pê re tune be yan mirov re tune be û mehekê derman xwaribe rehet newbe yan jî rehet bibe pişt re ev şikayetane dîs dest pê kiribe lazim e va şexsana jî xwe rê bijîşk bide. Dermankirin yanî tedawiya wê çawa ye? Min kî behsa wê jî bikim. Eger nexweşiyeke din hebe tedawiya wê li gor wê ye. Mesela penceşêr hebe, qansêr hebe li gor wê tedawiyê cihê ye. Peptîk ulkus hebe tedawiya wê cihê ye. Em behsa wan nakin vê gavê. Ji bo wê hinek îlac hene ji bo dîspepsiyê. Mantiqa îlacan jî ev e. Yan em ê nehêle asîd zêde ve çêve yan jî asîda çêbûye em ê ser wê bigirin, dora made bigirin nahêle zirarê xisarê bide made. Yan jî em ê mehandinê hinkî rehet bike û ew ê wê pîsîtiyê rehetî mirov bavîje vî hawî madê me re zû balav bibe em ê jî vî hawî rehet bibe. Di reflûyê de jî ji ber ku deriyê di navbera boriya xwarinê û made de sist dibe pirsgirêk wir de ye. Carna îlac jî mirov ji bo wê de lazim e wê sfînkterê wî deriyê xurt bike ji bo ew ava tirş hilnekişe jor. Eger depresyon yanî anksiyete yan jî bi mirov re hebe lazim e tedawiyê bê kirin lewra bi gelek kisan re jî depresyon anksiyete heye. Divê mirov vêya jî bibêje kîjan îlaca wê çend cara û çi wextê bê xwarin. Eger îlaca mirov lazim mere çawa bixwe mere wê wextê yan wî hayî nexwe pirsgirêka me problema me re serrast nabe xelas nabe. Eger îlaca xwarinî dabin me lazim e Mere berî xwarinê çel, 45 deqa, 50 deqî belkî saetekê zû bixwe. Lewra piştî tu xwarinê dixwe pê ew asîda çêdibe êdî xwe bera ser me'de de fêda wê çênabe. Armanca wê îlacê nahêle ew asîda çêbibe. Piştî asîd çêbû tu fêda wê çênabe. Diyet yan tevdîr me rê çawa bike çi fêda wê ji me re çêbe? Her kes bijîşkê xwe, doxtorê xwe ye. Eger çi zirarê dite ji wê ya dûr bisekine. Tiştê zirarê dite nexwe venexwe lewra her kes doxtorê xwe ye. Qehwe, qola, baharat, don, rûn kêm bike. Teva xwarinê avê zêde venexwe me'dê xwe zû tije neke, berî tu têr bibe rabe. Yê ji xwe ev jî sunneta Pêxember aleyhîsselatu weselam e. Kemberê zêde nejîne lewra mirov kemberê zêde dijîne ew ava jî hildikişe jor ew jî hinkî zerarê dide. Berî razanê sê çar saetan dev ji xwarinê vexwarinê berde. Hinek dermanên ba, romatîzma û êşbirê jî dibe sedema dîspepsiyê, ji ber wê wexta nivîsandina dermanan de divê mirov vêya jî ji bijîşkî re doxtoro re bibêje. Me kurtasîq behsa dîspepsiyê kir, lazim e çer bibe mere zû here cem bijîşk xwe rê bijîşk bide tedawiya wê çawa yê, tevdîrê wê çawa yê me behsa wê jî kir. Îro mijara me li vir xelas bû heta vîdeoke din ê emanetî Xuda bin.